Xwarinê hene. Ew xwarina wî tamam xwarinekê meşhûr e, xwarinekê organîk e, xwarinekî taze ye. Hingê wî, rûn nivîşkê wî, penêrê penêrê wî, nanê wî bütün xwarina wî xwarinekî cudayî, xwarinekî xweş e. Merhaba, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir... Hîn bi xêr hatin, em di keş û hewayekê xweş de ne û ev rû em nûneriyatiya Wanê dikeyn. Em hemî bo têşta Wanê kom bûyne. Em di wê barê de ne dêrî kurdî şikênîn. Xwarinên me yên dîrokî ne û ez heş hemî xwarinan dikem. Kahvaltımız Van'ımızı temsil ediyor. Rekorlar kitabına gireceğiz. Xwarina Wanê meşhûr e. Xwarina Wanê çi deyan çi nine zaten. Yanî her çeşît kahvaltı heye. Ama lê hindî însan qerebalix hatiye. Yanî zêde tiya miletê neke. Hemî kes tam ewa dî nebin feqet gelek em bi keyfxweş in. Em nexwin jî em bi keyfxweş in çimkî em vana xwe tanıtmış kin. Otlu peynir. Her şey peynir dikin. Peynir o yüzden meşhur. Hevalên hêja, govend û dîlana me dê ya berdewam bît. Heta firokeyên pertoka Guinness çend wêneyekan bo hewe digirît ji bo ku encam bêhne rageyandin. Aha ew firoke hat, firoke diyar bû, em dê rekordê tomar keyn. Dünya rekorunu sunmakta. Ew têşta hatiye berhevkirin beşek bû ji wê têşta ku mora bajêrê Wanê pê ve diyar e. Çunkî Wan bi rêjeyeka zora xwarinên têştê bi nav û deng e û tenê nêzîkî 10 corên xwarinê ji bo vê têştxwarina mezin hatibû amadekirin. Welatî bêyî dûdilî digotin em dê rekordê tomar keyn. Em bij em bijne soda rekorlar kitabıyê. Em çarê were lê ne em görevlî ne. Em di kahvaltiyê de ne miletê xwe wana xwe rengîn. Em dixwazin navê me her derê derkevitin. Em em zanin jî navê me dê derkevitin. Eger navê me nederkevtiba me ev göreve nestand. İnşallah em ê vê derê rekorê bişkînin. Em xelkê Wanê em ê bi Wanê bi keyfxweş bin serbilind bin. Karê me ev roke vê têştê em di bixwen bo ser gelê welatê Wanê. Em di biçine kitabekê Guinness Rekorlar kitabı. Em di wer di navê xwe derêxin bo ser gelê Wana me ya rengîn. Em dixwazin vê rekorê em di gele taze, gele xweş dibistînin. Em dizanin jî ev welatê me yê Wanê dê vê gelek taze rê înite. Em di dê bistînite, em di xwazin kî bo welata me ya rengîn, bo Wana me ya rengîn ev ê dê gelek tiştekî xweş dibite. Herçend berî nehew li sala 2004 li êk ji bajarên Amerîka bi pişikdariya 18,941 kesan rekorda xwarina mezintirîn têş li cîhanê di nava pertûka Guinness de hatibû tomarkirin. Lê xelkê Wanê bi pişikdariya 51,793 kesan ew rekord şikand. Bi vê yekê jî wan şiya bigehîte merema xwe ku bûye xudanê xwarina mezintirîn têş li cîhanê. Di demekî de êkem bajêrê Kurdî ye ku navê wî diçîte di nava pertûka tomarkirina rekordan li ser astê cîhanê. Çok mutluyum. Amadebûna pitir ji 51,000 kesan bo min cihê dilxweşiyê bû. Ez rîkorda têşta Wanê li hemî xelkê Wanê pîroz dikim. Bunun mutluluğunu coşuyorum yani. Öyle. Ev kultura Wanê kultura bütünê Kurdistanê ye. Ev e şerefekê mezin e bo bütünê Kurdistanê bo bütünê dünyayê. Ev misafirperweriya he, ev tişta taze, ev hevalî, ev biratiya he hemû zemana nayê te dîtin. Hema he di vî memleketê de wê heyî û ev memleket e memleketê memleketê aşitiyê ye, yê insaniyê ye, yê camêriyê ye. Û zehf taze rê ve çû, ne çû şer, ne çû qerebalix, çû tişt dernekeft, tişteke law çêbû. Ez vêrê û heta Duhokê silavê dixwe bi tûnê insanan Kurdistanê dikem. Şimdi Necdet Bey ben üzgünüm aslında. Tu dizanî evro ez bo Emrîka gelek xemgîn bûm, çunkî hewe rêkorda bajêrekê Emrîka şikand û rêkordeka mezintir bi navê xwe tomar kir. Amerika için üzülüyorum. Çünkü Arkadaşlarımız yukarıdan Me berheviya tiştê bo 30,000 kesan kiribû, lê pitir ji 50,000 kesan beşdarî di têşta Wanê de kirin. Bi vê yekê jî em lêborînê ji wan kesan dixwazîn ku têşta Wanê nexwarîn. Dîsan lêborînê ji wan kesan jî dixwazîn ku li ber derî man û nekarîn bihêne di nava baxçeyê de. tüm il dışından, il içinden. Bi amadebûna pitir ji 51,000 kesan mezintirîn têşt li cîhanê li Wanê hate xwarin. Bi vê yekê jî rekordeka nû ya Pertûka Guinness bi navê Wanê hate tomarkirin. Yar yaş olur yar yar yaş olur. Yaş olur yaş olur vay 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 vay. Yar ben seni göremme yar ben seni göremme her yanım bir hoş olur her yanım bir hoş olur vay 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 vay. Vayli vayli hatine vayli vayli hatine baş.